Silav şev baş hevan no sebebê weşana me ya zindî îşev ew e ku em pê hesiyan agirbestekê tê îlankirin di navbera İsraîl û Îranê de ka ji ku derê derket ev agahî çawa ye hevalê me Ronî Ruha niha amade ye bi me re ye niha saet 12:45 e. Ronî merheba bi xêr hatî. Merhaba, serçavê min silav res. Hêvîdarim tu baş î. Ez baş im, me jî dişopand vê şevê tiştekî wisa derket odê bi xwe min serê Akifê jî hinekî şik û gumana min jî heye ji vê hesabî ew ê sernavê Trump Niha ê ev em dikarin mesela gelek çapemeniye agirbestê ez ketim ajansên navnetewî jî ji Euronûsê bigire heta ajansên Fransiyan ê Belçîkiyan yê İngilîzî hemî aynî daxuyanî didin lêbelê li ser devê Donald Trump li ser hesabê xwe X'ê yê Twitterê ev agahî parve kiriye. Tu di şik û gumanê de ev hesabê wî yê şaş e gelo. yanî ev hesab ne hesabê wî fermiye lêbelê wek herkes jî wek hesabê Trumpî nefermî hinek nas dikin ama yanî weta ev hev qas dibe çi ajansê navnetewî wek Euronews û zan kî û kî têkeve vê agahiyê bidin tabii mirov jî hinekî wek rastî wê digire dest lêbelê bi xwe ez yanî bi şik û gumanım hinekî yanî çima we hesabê Trump nêk koşka gewr wêne de an nizanim koşka gewrê wêne de çima we hesabê Trumpî ney fermî wê bide ziman jî hinekî min xwend min ha berî têkeve weşanê jî xwend ziman jî di ziman da jî hinekî neprofesyoneliyek jî heye yanî ji niha û şûnda 6 saet din ev agilbest wê dest pê bike û weke 12 saeta wê berdewam be ji jêr de hinekî dixwîne tevlî heviyek jî heye di ziman da bi xwe ama dinerim hinek rojnamevanên navnetewî jî ev jî weke dibe çi çavkanî girtinin û weke çavkanî girtinin dest û parvekirine lewra mirov jî nizanim tabîkî dibe çi yanî wê diyar bibe hetanî saetek din an çendeqe din wê bi hewakî derkeve olê bi xwe ez şik û gumanê dam. Yani anha dîsa jî çavê min li ser çapemeniya cîhanê ye ez nîşanê hevalan jî bidim. Trump bi xwe dibêje em li bendê ne ez ji we re hema parve bikim. Mesela avaya zindî parve dike. Veya zindî parve dike. Mesela şerê İsraîl û Îranê Trump li bendê ye ku ev her du dewlet Îran û İsraîl niha ber bi aştiyê ve pêş bikevin. Veya daxuyaniya wê gava din jî min dît dibêje bi qasî 12 saetan pêşî ew ê agirbest îlan bikin. 6 saetê din dest pê dike agirbest bar dikim serê sibê ye. Ne wisa? Belê dibe 6 saetê din dest pê dike erê yanî wê li derdorê 12 navê rojiyê çi ye tiştekî wisa ye Yani ez vîya rakim ji ber ku gelek çavkanî din hene. mamoste belkî dikane bi wê Twitterê bi xwe bîne ser ekranê yanî a Trump parve kiriye û parvekirina X'ê Ez dana lê dirêrim ya wî ew e ne Donald Trump e ya wî. ew ser WhatsAppê jî biwartim tê meşa raşand ew Çend hesabê wî hene ê Donald Trump? yanî hesabê wî ne fermî henin ve hesaba ne hesabekî fermî ye ve hesaba hesabekî ney fermî ye yanî çipasê Trump e neyê Trump e bê çi dawiya dawî ra ne fermî ye yanî ne hesabekî fermî ye tu rojiyê dedî dibe çi yanî ev çi Twitter daxuyaniya Twitter ev hesab çi ye çi mesele ye zaten rayî mirov lê dinare ne hesabî wî fermî ye ve hesaba min ne dişopand hesabê Trump din fermî ez dişopînim wî koşka spî welhasıl yên Amerîkayê fermî em hemî dişopînin feqet hesab min lê nerî Yani em jî hemî nedişopînin hesabê wî jî pir têne temaşekirin. Rast e. erê Yani ez bar dikim yê wî ye. Ama ez anha vê gavê nabînim. ser WhatsAppê min ji te re şandibû Ha.
دقیقی دیسا جی yani li ser Twitterekî em nake agahiya nadin lêbelê ji ber ku li ser Twitterê te ji min reşand. من سر واتسابش ترشاند Aha. من سر واتسابش ترشاند يعني تويت من سر واتسابش ترشاند İjar li ser evê ha tu dibêjî Trump post on ne? اري Evet. اري اري يعني çavkanî hemî ev ez dibêjim ya te dîte got weke îronî nizam gelek dera dayê çavkanî hemî ev Twitter'a ye ev parvekirina vî hesabî ye ev hesab jî weke hesabê Trump tê dîtin lê hesabê wî nefermî ama çiqas rast hesabê wî fermî nefermiye ew jî li goreyê min mijar e yani ez bi xwe hetanî hinek tabii tiştê bala mirov dişîne çi ye ev ajansên şapemeniya cîhanê ya navnetê wî ev weke çavkanî girtiye parvekiriye gelek rojnamevanên rojnamegerên cîhanê ye nas dikim wan jî ev hesab weke dibe çi muhetab girtiye ev hesab weke çavkanî girtine û dibêje işte demek nêza piştî 6 saeta dilbestek di navbera İsraîlê û Îranê da wê pêk were yani mirov hewceye hinekî cidî jî bigire dest yani Mesela tişta tu dibêjî ev e. ev erê yani ew e eger tekanî ba tabii kiçîk vekra dibe çi ew Trump post ha ew Trump post ew e yani ew Va tam ka tu hinekî wergerîne tam çi dibêje? Ez dikarim kerem ke ka yani çi dibêje? yani weke dibe çi ez te Tirkî dibêjin ya tebrîkler ji niha pê ve işte em yihanin dibe çi weke li hevhatinekê di navbera İsraîl û Îranê da û hinekî çavên wî jî nabîne wê bi hawakî dibe çi agirbesteke bi temamî wê pêk were di nav 6 saeta da ji nav şûnda yani 6 saeta da Piştî şerê 12 roja dibêje. erê Wê piştî jora wê jî erê yani bi resmî piştî erê piştî 12 saeta da bi resmî wê bi hawakî din ev agirbest wê here biyêne asteke din piştî 12 saeta da û 24 saet şûnda jî wê bi hewakî fermî ev şer wê dawî bibe weke şerê 12 roja nav lê dike the 12 day war dî şerê İsraîlî 5 roja meşhûr e ya ev jî dibêje the 12 day war şerê 12 roja. Şeşê ew şerê navbera Misir û İsraîlê şerê 6 roja. Ev jî şerê 6 roja hebû ev jî şerê 12 roja ye. erê welhasıl bi wî hewa wê wisa bibe û hêdî welhasıl İsraîl çiqas mezine İran çiqa mezine silav dikim rojata navîn ji bo danim aştî ev tişmiştê wisa ne hinek gotinên Trumpên jî ama di ziman da be Na pirsgirêk heye imzawî yani jê vedî. Yani vê derê ez bawer nakim çewit be imzawî jî heye erê vedî. tabii yani weke navê imzawî jî heye lê belê yani çima wê derê da çima weke dibe çi di hesabê wî yê POTUS yani evê weke dibe çi niha berpirsyariya koşka spît ke hesabê wî heye wê wekî seroketiyê yani çima wê rada parve nebe wê rada parve bibe ez neşaş bim ev hesab dibe çi yani link tika wî hişin jî nîne dîsa jî tane lê binere yani hesabekî ji hêla lîstê de jî em bibêjin dedî profesyonel jî ne wî neşaş niha nayê berçavê min tam lê belê ev ihtimal ser maseye mamoste yani İran wexta İran ketiye dibe çi yani kozikê xwe ne herî dawiyê weke şervanekî êdî fîşekê wên biqede yani du tişt li ber dimîne ya wê xwe dibe çi bi hewakî fedayî bêkuştin û ya jî wê destê xwe rake teslîm bibe destling bibe
yani tabii ki İrancı ketiye ve nokta. Mesela naha ev jî li Figaro'ye mesela rojnameyekî weke li Figaro dibêje Donald Trump beyan dike ku İran û İsrail di nava xwe de qebûl kirine ku agirbestekî pêk bîne. Yani eger li Yani Figaro mırav mesela acımayı mı nerede? piştî yani çend saet piştî êrişa Tehranê ya li ser Qeterê ev daxuyanî hatiye dayîn. Mesela veya Ez tu vê dibînî bize saet li ser ekranê ne? Mesela belê belê saet belê. 24 Erê 18 derbas dibe Donald Trump beyan kiriye ku İran û İsrail qebûl kirine agirbest pêk bînin. E, yani li goreyî min ev divê çi çapemenî hemiya hinekî ew pîvanê xwe wenda kirine. Yani li goreyî min gerek ev nebo nûçe. Ji ber ke nefermiye. Ama weta weke derfigara weke yani divê çi çapemenî wisa wexta bide tabii ki mirov jî gotin namîne. hı hı. Na em mecburum Ez vê bidin. Yani veya me nêz ve alaqedar dike veya qedera me di nav baye qedera me ew e yani bi vêya vegirêdaye bi vî şerî vegirêdaye. Bi qasî 15-20 milyon Kurdê me yê Rojhilatê Kurdistanê li bendê ne ku sibê du sibe bigihîjin azadiyê yani di encama vî şerî de tabii bê kuştin elbet rejîm bikaribe hilweşiya di sîstemekî pergalekî wisa ava biya ku milletê me hinekî nefes bigirta, bîn bigirta. Ne tenê milletê Kurd jî, temamê milletê Îranê. Ya bi çil û du salin dibin rejîmekî pir ecêb de ye û ne dikarin derkevin derve tam biya rejîma darvekirinê. Yani ev rejîm mehkûmê hilweşandinê ye. Millet hilweşandinê wê dixwaze elbet. ez vê bibêjim yani îşev vê êvarê yani hetanî vakê yana jî yani dibe hetanî 6 saet dijî anha êrişekeke gelek girîng yani di dîroka vî şerî de êrişa herî girîng vê êvarê pêk hatiye. Ya ji hêla İsraîl da bi hawakî mezin yani Tehran û derdorên derên dibe çend stratejîk pozîsyên Îranê yên stratejîk tên bombabaran kirin. Yani dibin bombabarankirineke mezin dayê İsraîl şev vê bibêjim yek. Ama dibe yani İsraîl heger hemî yani dewletek têk herrehîn baş e an rejim bibêjin abra ez têk herim ez ê herim ama dibe çi ev İran al holê heye têk nere dibe wisa bike ji ber ke dibe çi rejîmê bide İranê biparêze. Yani ji ber ke dewleteke kûr e İran dewleteke kevnar e xwedî dîrok e xwedî tecrübe ye dibe bibêjî tamam ez rejîmê didim weke berdêl lê ez İranê nadim. Dibe tiştekî wisa kiribû tabii ki wê hew rejîmê tenê nede. Wê him rejîmê bide wê him ev çekên nuklerî wê yani bi temamî wexta te dît tiştekî wisa jî hebe agirbestek wisa jî hebe yek wê rejîmê bide du wê ev çekên nuklerî wê bide yani dev jê berde. Wana wê her da dev jê berde hew kanî bi Îrana îro heye biparêzin. Ama ji te re bêjim tu ajansekî Kurd, tu çapemeniyekî Kurd di derbarê vî şerî de hîn agahî nedaye. Em hema em kanala yekemin ku di derbarê vê de bawekê zindî me dest bi weşanê kiriye ev tiştekî baş e. Yani em li ser piyane şer ji nêz ve dişopînin. Mala te ava yani te jî firsend daxwe ku tu werî tevlê bibî. Niha li gorî agahiyên berdestê te İsraîl rewşa İsraîlê çi ye? İsraîl em zanin ne li bendê bû ku İran bi ew qas dijwarî êriş bike. Yani em dibêjin qey İsraîl li bendê bû ku bikaribe füzeyên Îranê bêtesîr bike. Ama tiştekî wisa nebû. Gelek füze li erdê ketin, malwêranî çêbû, İsraîlî hatin kuştin. Çawa ye milletê İsraîlê fêr bibû? Yani fêrî van kuştinan biye gelo. Çünkü heta niha Yani ji bilî wê meha Oktober ya sala borî milletê İsraîlî wisa pir bi êrişekê dijwar re rûbirû nemaye bi qasî ku em zane heta niha. mamoste gelê Yahudî dibe çi ji tiştê wisa ez bawer dikim ne biyaniyê tiştê wisa ye
وأز بخواد في باوري دامم يعني إسرائيل هو قاس نقطة أوبراسيون كاني بو بكرة الهمبرين سيركيشن ارتيشي ونظام كيو الإيراني دناو دست استبيدا دست بكرة يعني ناف 4-5 ساعتا همي إيران باسكي بيشكان دا هندوري إيراني دا أز بخواد باورم بنده بو إيشي كساوي سر دابره لێ بنەڕە ئەم وێری سەردا هاتیە ئەما یانی کەسێک ئیسرائیل هاتیە کوشتنینە یانی دەبێت دوو ئینسان سێ ئینسان هاتیە کوشتن ji berge xelgoreyê bîşek û merca amade kiriye her kes dibêt ev stargehê wan hene starê wan hene binê xaniyê wa da an di kolana da yanî berî ev fize biyên wê derê weke 10 deqa zaten telefonê wan da her kesî da yani telefonê xelkê li kî be tu jî li wê derê be li İsraîl be telefona te bi hewakî alarmeke mezin lê dixe alarma te lê ket alarma te sekinî û şînda tê ki mana ki 10 deqî te heye wî jarî sê deqe 2 deqe jarî wê çaxê dema diye fize tam dikeve nêzî sînorê Îranê dibe ew îjarê sîren lê dikevin Velhasıl gelê Îranê ez bar dikim dewleta Îranê li bende tiştekî wisa bû ji ber yanî dema hew qas hakîm bû Îran çî wê heye li kuye çawa wî operasyona hew qas bêz ki ez vêm li bende bû ez yanî vê dibêjim û dibêje şaş bim ama İran neçar mabû an gerek êrişî pardon İsraîl war qiyaye neçar mabû êrişî Îranê bike yanî Îrana teslîm gerek hewakî Îran teslîm bigirta ji ber gel pêş wê hinek armanc û hedefê din hene Îran dixwaze kozik bi kozik bixe nikane bi carekê re gelek here kozika dixwaze kozika Îranê ev pozisyona Îranê li hemberî çêkiriye bixe ji ber xeteriyê din ser hene ez vê qey lewra qas lezgîn êrîşanî ser Îranê ev jî RTL ev jî mesela dîsa eyn û çepar vekiriye yani hemî çapemeniya cîhanê cih dane vê meselê em jî mecbûr em jî qebûl bikin qebûsa be yani wata vanên hev qas dibe çe giregir tiretir yani ev gotiye wisa em jî mecbûrî ew jeyê wê çarê mirov çavekî rastî lê binere piştî 5 saatin 6 saatin di navbera Îran İsraîlê de agirbestekeke destpêkê weke 12 saata wê dest pê bike tu helbesta Tirkiye çawa dibînî ez zana çapemeniya Tirkiye jî bînim ser ekranê Türkiye mîna ku meyla xwe guheran dibe Türkiye êdî laliyê Amerîka İsraîlê xuya dike tiştekî wisa xuya ye berjemendiyê Tirkiye çi qas bi dev çi bibêje dilê wê nahêle ev dibe çe pergala rojhilata navîn ya heyî ya mevcûd nahêle xerab bibe çünkü xerab bibe zararê ew ê bibîne yani wê pozisyona xwe wenda bike wê pozisyona xwe wenda neke bêguman dixwaze her tişt di cihê xwe de bibîne lê belê Tirkiye zane yani wata neçar bibe yani Türkiye neçar bibe wê xwe bide hêla İsraîl xwe bide hêla Amerîka hêla NATO ez vê qey Türkiye hinekî wisa dimeşîne yani dibe çe bi hewakî li hêla İsraîlê ama di fermiyetê da li paş perdê jî li cem NATO'ye li cem Trump'e li cem İsraîlê wekî din çara wê nîne yani qed vê derê de neke heval xwe bike dijber ji ber ge zane yani İsraîla İran ji xwe re kiriye amaç hinek tirsê wê jî Tirkiye jî hene yani ev Tirkiye tenî qaşkirin Tirkiye jî dest bi ihtimala Tirkiye dest bi çekeke nuklerî kiribe ev teknolojî jî demeke dirêje dibe ji Pakistanê kiribe kanî yekemîn car li vê derê de bibêjim yani nal meqalekî jî ser dinivîsînim tabii ki vênkî komplo teorî dibe çe teoriyeke komplo ye ama ev ihtimal heye Tirkiye demeke dirêje dibe çe ev teknolojî zane li cem kê heye li cem Pakistan heye yani nükleer çeka nükleeriya Pakistan heye û gello dibe demeke dirêje yani Erdoğan û Pakistan û Tirkiye jî hem dîrokê de bihevran hele çergî Erdoğan hatiye ser zaten gelek bihevran divî şerê navbera Hindistanê û Pakistanê da Tirkiye weke bi eşkere hêl girt û ev
دبي چەند تەیاری بخانن بێ مرۆڤ لە وێ دەرێ ئاکتیڤ شەرکردن بێ تورکیە و بە هەواکی ئەشکەرە لەو ڕاژی هیندستانێژی دەبێ بێژن یا قوزەی قبرس هات لەوێ پاردۆن قبرسا ڕوم لەوێ دەرێ حوزە قۆنسڵۆسێکی بێکە وەڵحاصل یانی نابەرا وان دەی چ بکەی ئەما ئەز دەخوازم وێ ببێژم یانی گەلۆ دەبێت ترسا ئیسرائیل هەبە تورکێژی ئەو دەمێکەکە درێژە دەست بە ئەم تەکنۆلۆژیا چەکا نوکلێر ئانی بە پاکیستان گرتبە و ئەوژی دوێ کاری دایە ئیجاری وەختە تورکێژی دوێ لەو تەلگەڕێدا بە بەرێ حەوجەیە ئیران دەبێت چە ئەو پۆزگا ئیرانی لە هەمبەری ئیسرائیل هەرڕێژ بەرگە ئەز بێ فکرێدا من یعنی نهایی داویە زاتنه ببری ترکیش بیشین ایران ترکیه و اسرائیل لسر آخر روشات ناوین و ورن همبری هب اما گلو دبه آگاهی دست اسرائیل دا هبه چکا نوکلری ترکیه بلز دخوازه بدست بخه mesela Hürmüz'e çiye İran dibek û kanala jirat bêjin tenga ve Hürmüz'e dikare bigire û çi zirar dikare bide ciyanê gelo tehdîta Îranê hebû li ser vê mijarê dibek û İsrail Amerîka ji vê yekê tirsiya bin û agirbest edî razî bibin ji agirbestê re çünkü eger Hürmüz bihata girtin sedî bîstê petrola temamê cihanê di wê derê re derbas dibe kriza aborî pêşî li Tirkiye dixist li Ewropayê dixist benzîn mazot pir biha dibû bandorekî pir mezin ya ekonomîk çêdibû ser cîhanê yani ew çêdibû kriz çêdibû kriza ekonomîk Hürmüz yani dibin çika dibê çe İran kanem dixile bike yani weke dibê çe firaya wê nêzî 100 kilometreye lê belê İran dibin kontrola İranê de hawakî yani wata İran rê lê bigire rast e ev transfera petrolê hemî şoşata navîn di wê derê re derbasî Avrupa û nizanim ku dibe evê krizekî petrolê wê li cîhanê çêke li ber çav zaten çergî bîşerî dest pêkiye zaten hêdî em dibîne di petrolê da du buhabûna wê da li û tevger çêbûye em wexta İsrail İran bi tamamî bibêje ez ê vê kanalê dibê çe müdahale bikim Hürmüzê ez ê müdahale bikim me nahêlim Türk gelek û gemîtî ra derbas bibin yên bar muhaqqaq bandorek mezinê wê li ser cîhanê çê bibe yanî di bergendiya di buhaya di bergendiya petrolê da lê belê ev İsrail û İngiltere û Amerîka ya dest bi şerek kirine bi hawakî ez bi xwe dibêjim yanî dibe İran têkeve li û tevgerek wisa û dawiya İrana wexta dibê çe di şer da teslîm nebû di şer da dewam bike muhaqqaq wê müdahaleyê Hürmüzê jî bike lê belê zêdeyî heftekî nikan müdahale bike yani ji ber wê baskê wê bişkîne yani İrana wexta bê çek û füze û filan tişt bimîne li ser ezmanê İranê 24 saeta dibê çe agahî tê girtin li ku derê füze hata bîtin ew seyare ji ku derket ku de çû deqê de ew derî imha dibin yani wê kanibe İranê bê bandor bike da ku dest navê ji Hürmüz da ha wê hinekî baş wek heftakî an du hefta lê belê wexta ji xwe ra kiribin armanc da ku İranê têk bibe wê vê rîskê bidin ber çavê xwe Niha ez digerim di ajansa da ji bo ku di derbarê mijarê de nûçe bibînim ez çavê min çû ser peyamekî belkî hinekî derveyê mijara me be ama dîsa jî ne mesele ye niha Abdullah Öcalan ji bo Kongreya Netewî bang li temamê partî û Rexsînê Kurdistanî kiriye ya rastî nava rojê de jî hat pêşiya min lê ji ber ku mesele İran û İsraîl bû pir firsent çê nebû behs bikim ez hema wekî nûçe ji hevala ra bibêjim maqsed em bizanim ka pêvajoyî jî çawa diçe ew jî gelekî muhîm e Abdullah Öcalan di müzakereyên çarşoveya Banga Aştî û Civaka Demokratîk de ji bo yeketiya netewî ya milletê Kurd ketiye nava hewldanan li gorî agahiyên ku hatine bi destxistin agahiyên hatine bi destxistin tişt em dibêjin hevdîtinê heyeta İmralî ya bûyîran e hûn zanin edî heyeta İmraliyê îcab nake min bêje heyeta İmralî du heyetên İmralî hene yek komîteya li İmraliyê yani Abdullah Öcalan û hevalên xwe ên li wê derê edî navê wan me rû çawa lê bike
Sekreterya Öcalan heye. Hejmara wan belki digêje 11 kesî 15 kesî. Yek ji heyeta İmraliye heye di chatê. Herî dawî Cengiz Çandar na Mithat Sancar tevlî bû. Ama Mithat Sancar heta niha çûye hevdîtinê neçûye tam nizanim. Ama edî divê were zanîn ku hemû hevdîtinên ku çê dibin di çarçovaya vê pêvajoyê de ji raya giştî re wisa nayêne eşkere kirin. Yani nabêjin dîsa çûn hevdîtinê heyet çû êdî rojnamevan li bendê ne daxuyanî bidin çapemeniye tiştekî wisa hedî zehmet e. Yani çûyîne hatin tim heye, cana rojane heye. Belki 24 saatan wê derê imkan heye merû hevdû dibîne jî. Di vê çarçovê de dibêjim. Yani çi ye li gorî agahiyên ku hatine bidestxistin yek ji mijarên sereke yên hevdîtinan û nameyên ku Abdullah Öcalan dişîne derva di derbarê pêvajoyê de Kongreya Netewî ya Kurdistanê ye di hevdîtin û nameyan de Abdullah Öcalan destnîşan dike ku di qonaxa heyî de aniha da ji bo destkeftiyê milletê Kurd mayînde bibin ê ku hatine bidestxistin werin parastin ji bo naskirina statûya gelê Kurd li darxistina Kongreya Netewî ya Kurd weke pêwîstiyekê lezgîn dibîne divê neyê taloq kirin wisa dibîne. Ji bo vê jî bi taybetî dixwaze Mesûd Barzanî bibîne pêra bikeve nava têkiliyê û heta li derekî jî xwend belkî li vê derê de jî heye dixwaze Mesûd Barzanî pêşengiyê bike ji vê Kongreya Netewî re. Yani eger saziyekî jî hebe ew serokatî bike jê re. Êdî em nizanin helbesta Barzanî wê çawa be gotinekî te heye li ser mijarê? Yani rast ev divê çi ev peyamatiya ji Birêz Öcalan da ku Kurd bi lezgîn weke kongreyeke netewî pêk bîne û Birêz Barzanî jî serkêşiya wê bike bê berpirsgeriyê bide ser milê xwe bi hewakî lezgîn. Yani agayan vî hewa jî heye divê çi ev min ev xwendine ev tiştekî gelek pêwîst e yani xwe weke şexs ez hema çek dixwazanim hinekî bîrawî bûmim di polîtîkê de divê çi şiyar bûmim vê tînim ziman yani ev daxwaziya gelê Kurd hemî ye wata Kurd îro rojhilata navîn yani dibes îro weke agirbestek îlan bikin jî Îran û İsraîl ev rojhilata navîn weke divê çi beroşeke sîtileke li ser agir dikele Kurd wexta destê xwe bidin hev yani herî kêm ji boî azadî û parastina gelê Kurd û berjewendiyên gelê Kurd destê xwe bidin hev Kurd rojhilata navîn netewa bi ser bikeve netewa kanibe netewên din jî ên derdorê xwe jî pêkhatiyên derdorê xwe jî bistrîne gelê Kurd e. 6 milyon kes dema yekîtiya wê hebe li ser masê li hemberî Tirkiye jî bihêz e li ser masê li hemberî Îranê li hemberî Sûrî û li hemberî Iraqê û di xala navnetewî de heman demê di qada şer da jî li hemberî Îranê li hemberî Tirkiye li hemberî Sûriye û li hemberî Iraqê wê bihêz be. Dibe her kes îdeolojiya wî cuda be. Ez ji sosyalîzmê bawer dikim, tu ji adim bawer dike, ew jî êdî bawer dike. Ev vana bira hebin, vana taybetnamê her kesî bin. Lê belê di netewa yani weke parastina azadiya gelê Kurd a hewceyê hemî pêşengên Kurd, hemî siyasiyên Kurd ol û îdeolojiya wan çi be? Hemî werin cem hev. Birêz Öcalan ev daxwaziya wî demeke dirê jî heye. Demeke dirê jî heye. Xeta sûc ê hemî rêxistinan da ku ev pêk nayê. Yani nikarim bibêjim na vê rêxistinê hemî sûc darin. Eger hetanî îro ev pêk nanîbin hemî sûc dare. Lê tiştê herî xweş ev bi vê banga Birêz Öcalan ya da ku divê çi festekirina pekekê ra medît heyetên İmraliyê çûn başûrên Kurdistanê welhasil bi her deverên Kurd ra ketin têkilî û Rojavayê Kurdistanê weke yekîtiyaka weke gafa yekemîn yekîtiyaka Rojavayê Kurdistanê pêk hat. Ev jî mizgîniya mezin e ji bo perçê din ji bo hêlê Kurdistanê û ji bo tevaya Kurdistanê. Ew hevoka ku ji Barzanî dixwaze serokatiyê bike ez rastî wê hevokê hatim. Şandeya İmraliye ya Dem Partiyê rêzê hevdîtin pêra çêkiriye heta niha ev peyam ji mixatabê wan re hatiye ragihandin nameyên ku ji bo Barzanî yenekî hatine nivîsandin pêşkêşî wan hatine kirin heta niha
Abdullah Öcalan bi taybetî ji pedekê ji yenekê daxwaz dike ji bo civandina kongreyê netewî rol bigirin ser xwe, bikevin nava hereketê, berpirsiyariya xwe bînin cî, pêşengî bikin. Yek ji mijara ku dihate merexkirin jî naveroka peyama ku Abdullah Öcalan ji Mesûd Barzanî re şandiye. Li gorî agahiyan, Öcalan di nameya xwe de ji Mesûd Barzanî pir baweyekî vekirî dixwaze ku seroketiya Kongreya Netîwî ya Kurd bike. Ew tê de heye yani. Temînat dide Barzanî Öcalan, pêşengî bide hemû hewldanên ji bo li darxistina Kongreya Netîwî. Yani basa mîratiyekî dike, dibe heye, tecrübe me hene, heta niha me hewl daye, dibe li ser vê bingehê me rû dikare pêş bixe. Belkî jî bi rêya telekonferansê hevdîtî jî pêkaniye yani. Tiştekî wisa jî mümkün e. وانا همي ممكنه لبلي الهولي بانغوازيا بريز جلان وسا هي داكو دبي شبكه كونغري كانت بيك بي وبي ديتا هركس اكتيف بسريه برسر ملي خو بشن تويجي بريز برزاني بك بريز جلان Ne tene شعارنا yeneke basa yeneke jî dike ha pir giringî de zarokê بلي Celal بلي Talaban jî. Zanî çima ev mihîmin Ronî? Piştî wê daxuyaniya Öcalan ku basa zarokên Bedirxaniyan û Barzaniyan û Şex Saîd, Seyid Reza basa neviyê wan dike ku ez naxwazim wê gotinê bikarbînim ya ku bikaraniye û çawa hatine bikaranîn ji aliyê hêzên dagirker ve piştî wê banga wî ku bû sedemên nerazîbûnan di nava civaka Kurd de ev daxuyaniya wî gelekî giring e. Yani tê wê maneyê ku ev meselên berê ne yan jî teorî ne li ser wî pir nasekine. Yani behsa yeketiya milletê Kurd dike û qîmetê dide Mesûd Barzanî û yenekê jî zarokên Mam Celal Talabanî ji bo divê kongrede pêşengtî bikin. Yani bi şeklekî dixwaze ew meseleya berê hinekî telafî bike. او راسته تشتكي وصفيان بلي بلي زبارنا كم يعني تركيا بهلا كرد كونغري كلام نتويل دارفه واستراتيجية كي داعش كره بكن هنيك زعمتها يعني الروجا إيرو وقتا تركيا نام داهيلي روج بلاته روج باشوره وهمان دميجي روجا واجد نقاش ده همان دميجي بروجا كدويتش بروسس كاشتي عن هي تركيا شو قص درفت بده داك كونغري كنتوي دار كبدنا برا كرد دا Çima Türkiye derfet nede Ronî? Çünkü dide jî niha yekdengî di nava Kurdan de hebe ev bikerî dewleta Tirkiye tê. Madem projeyekî bi dewleta Tirkiye re heye, mezin bûn, berfireh bûn, wextê tu daxuyaniya Selahattin Demirtaşî didî berçavan, wextê tu tekîliya Mesûd Barzanî ya bi dewleta Tirkiye re ji xwe ya heye bi salan e didî berçavan, ya yenekê jî heye. Çima kongreyekî netewî çê nebe û hemî Kurdên li Kurdistanê nebin yek deng, wê demê hem hêz û quvweta van Kurdan zêde dibe û hem jî paydeya dewleta Tirkiye tê de heye. Çima tek tek bi Kurdan re hevdîtin çê bike? Êdî Kurdan li hember Kurdan bikarîne. Ev Ez jî بخواد biryareke dewleta Tirkiye belkî. Ez بخواد بێژم دەولەتا تورک نهاتیە wê astê ew piştî wê cara çê nebûye di mesela Kurda yanî negotiye temam hejmiyara Kurdiya herî zêde li ba min e di şerê dibê çi avakirina komara Tirkiye da me tevheb kiriye û heta di çêkirina Osmanlî da wan rol jî bîstiye heta di şerê Balkanan da mera pîpî şerkirine dengbêjên Kurda hîn li ser şerê Balkana strona dibêjin weke Restowşa kiro û heta dibê çi li çol û çeperên Hîcazên Yemenê bi mera hejmiyara pir êwê herêmî bûn yani Kurd bûn yên çûn Yemenê û nehatin çê çûn Kafkasya li çayên Allahu Ekber cemet girtin mirin Türkiye wexta were wê astê wexta vê rastiyê bibîne bibêje tamam yani ez Kurd hebûna wî nehew ji bo yekê ez xera nebim ez qebûl dikim ez ji bo mezin bibim ez qebûl dikim da ku birakî min be ew jî li kêleka min be wexta Türkiye were wê astê ez bi xwe yani tevte dibim ev tiştê dibêje hewcerî bû ku wê wisa bike çima wî neke
اما Eee, اوشی ترکی ماما سازوی گفتنی بقدیم اوشی evet. ترکی چوابو چرگی اسرائیل کتبو تفگر پشتی شر غازه حماسه چوابو نشکا و باخچری کبر سری کت باور ناکم yani dibe çe udilize Türkiye'de listik naqadet Osmaniye'de listik naqadet Romareş'de listik naqadet ez fakat bir babar yedem ha veya jinoye ki mana zaten dibe çe Kürtçi lisan masayı ve müzakere diken yani mirovê te çijwangir hewceyê te yani lehev hatin çiye tu tiştekî ji xwe dide ew girek tiştekî ji xwe bide veta samimiyetek li holê hebe dibe yekîtiya Kurd û çaxa wê ji Tirkiye re baş bir borî çünkü Tirkiye ji xwe ditirse ji ber ke vê jî bibêjim yani di rojên pêş me veta zibêjim rojên pêş me di salên pêş me da dibe 10 sal be dibe 20 sal be û dibe 5 sal be yani mesela İran'ê bi hawakî hal bibe İran têke bin baskê ku derê baskê rojavayî yani xelkê dibiçin hêzên Avrupa û Amerîka û İsraîl wata İranê têxe bin baskê xwe ez vê bibêjim Tirkiye bi vî hawî namîne em çi hawî namîne dorê were Tirkiyê ama dorê ji du cephe de were Tirkiye ne ji cephakê de wê jî bêjim ji kîran cepha da ev dîsa hêzên navnetewî yê serkêşiya wê İsraîl bike û heman demê jî Yunanistan والهمبري تركيا بحد هزي بهبرة الهمبري تركيا مثلا قبرص دا وهمان دميد مثلا سوريا دا يعني تركيا بفيها وان نكان قبل باريسة اگر تك يعني اوجي بي باش بينا تك چاراوي چمايا بهاواكي از كردال جمع قدرم داك كرج تباهي زانانه بقلو ازي چقاسي باجبر بي باي كركانه بخلاصكم از بخواد بيجم اف لفو تفكر وحمله ناشتيه بكردارا حميش بوي بيه وقتا نجبوي به نجبوي به يعني مثلا شاري كده بنرى يعني ما بيتشه بندوا تشريني Hı hı. يعني اتدا شركة تركيا وحطاني روجا نقطة دي وهمان دميجي اكتي واجرود دمشيا نال جاي كردستاني بينابر تركيا هين شرد دومينه لكدري جريلا كتبة تنغاسي عن كتبة شفركي ونكان بدركه في تركيا ياوي تسيب به ياوي دهر دكوجه از بخار Rast e. Hevalekî heye dibe di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de agahiyê min hene dibe ez dixwazim agahiyan bidim em lêgodar bikin hinek ya hayran خود یه قنالی توی هم از کسی ناس نکن یه naşta قنالی destur dixwazim hevalê îbra ka kerem ke were eger tu hazir bî miştera link şand vedire tu hatî ka dibêje ez derbarê Rojhilatê Kurdistanê de hin agahiyan didim tamam niha ya dara jî dibêje ev şer dibe ku ji bo xapandina Îranê be ev meseleya agiribestê İranê dixapînin dikişînin ser hin xetan paşê jî pêşî bi şiklekî li wî digirin yani. Yê yani bila از دست پیکره وی دفکرم yani از aynı hemen tiştî difkirim fakat xapandin ne bir mesele yani dibe dixapîne jî û zaten dixapîne yani çünkü vexta tiştekî dibe çe sahiba rast ba wê li derek fermî de bata parve kirin yani doşka spî wê parve bikira an dibe çe welhasıl ez bi xwe ama İran jî bi vêya wê nexape yani ma İran jî ne zaroke bi vêya bixape ez wê jî bibêjim لێبەلێ نهاد vê meselêda agir mesela agirbeştê de anha kaosek li ortê heye çiqa rast e çiqa ne rast e em bi xwe wê nizane em bi xwe wê nizane lêbelê tiştê rastî çi ye ez dixwazim vê bibêjim hetanê hevalê me tê li Rojhilatê Kurdistanê de agahiyê min a jiyanî têkina jiyanê me heniyan niha Kurd li bo tevgerê de ye yani çawa li bo tevgerê de ye herî dawiyê pejak daxuyaniyên gelek xweş dide yani pejak rastî serê mirov bilind dike sînga mirov diwerimîne yani him daxuyaniyên hewqa Kurd hewqa spaş hewqa spak û paqij da ku li vî çeperê heger çeperek li vê dirê vere be heger êriş were ser gelê Kurd hewceyê gelê Kurd yek deng yek reng yek helwestê li vê dirê bibe yek û tev bilive û heman demê min çi min daxuyaniya pejekê da ev mesela Azerî Türklerê ev gotin şaş e Türk ne pêwîst e Azerî xelkê Azerî ne Azeriyên Türk حوجەیە dibe yani hinek li megudarî bikin belkî vê berçav bike yani Türk jî re dibêjin Azerî Türkere
راستیه ده نوسایه خلق آذریه قدیا ترک نپیوه ایجابی ترک پیوه راسته بکنه راسته ایجابی تو ترک پیوه بکنه ایبرا کرد کرم که مشترا لینک شانتیه تو کاری وری ایبرا کرد کرم که وره راست تو یعنی مرو ناوی ملتا راست لیکه او آذری بن آذری نه اما ترکیان آذری پژاک چی موسا گوتیه نزانم يعني الخلق لأفغانستان جي هي آذرية واتمولوجيا بجي حضارتي خلقك حضرية والحاصل خلقك إيرانية وتركيا بين دمي داوية تبي شيء bir milleti ki devlet bu hava işte Azeri Türklerin navki bu salih kiriye icabi navi Türkiye luandike emrine ki halkaki Azeriye qediya و şfarat beyin Azeri yarı dafaniye falan em gerek icab nakar bir zamanı Türk cazibejne Azeri Türkleri niye tüma tişkil ciheyi mi Arap Azerileri ciheyi na Türkiye Azeri ciheyi Azeri Azeriye Kürt Kürde Kürdi Türkiye Kürdi İrani Kürdi nizanım إيراني وكردي عربي وجمعنا والحاصل زبقي زبقي هناكي بين مسألة اتمولوجيك تاجي حوجية مرغني كبر شعب غير اللي بلي لاقيانين فجأة كي براستي قال لك كردن قال لك هيجانا وقال لك اشتخاصن وفيجي تذا قال لي ام مي قال لي هرمي بباريزن نها وقال لي كرد قال لي ازريجي امي بباريزن وقال لي دين جي بباريزن دلو تفكري ده يعني ويدري قال لي كنت لو تفكري ده من هيفيه داك بارتين كرد اگر ويدري يجي العنبري كردا لو تفكرك هبجي بارتين كرد الويدري بهر رابن يعني مثلا اف بارتي ببين خدي هيز واف بارتي بري ببو اف بارتي ببا خدي هيز ويدري نا مثلا قال لي كرد بباراستن والويدري اتفاقك شبه شلون هالرجواي كردستاني اتفاق پارتیم کرچیه همان تشت روجات کردستانی چیه روجات کردستانی انجام قتل عام و قتل عام بپارسن. رونی ویگاوی اسرائیل جو کردان راضیه یعنی نابرا کردان و اسرائیل چه ویا ویگاوی؟ اسرائیل يعني تري كرد جدا كرد هنن يعني وطام سرناوي بارتيالي بنرن امو كنتو بيت برسايا نتو يعني كردان جنابا كردان پارتی کسایتی یکو عاجزی بدن اسرائیل تو راست هاتی یعنی اسرائیل شکستیه لهم بر کرده گلو اسرائیل جنتوا كرد هست که دیرو كده هست که اسرائیل بدي دیرو که قال لك بدي درد كبه الميثولوجيا قال لك بدي درد كبه لجنا ديانا قال لك بدي درد كبه اسكيما شكو هاتمم دوي قال لك بدي درد كبه اسرائيل تليدنا را مثلا دما افتدي ايريش هاتن سر حلبي وبيرا شام كات ستين حتى شيء لوي دري قال لك اسرائيل حسابي وان حتى كوري نتنياهو وجيو قال لك شلون خارطه كردستان اسرائيل شيرو او خارطه باربت بين نابر او نقشه باربت مثلا دوی دري دا چه بالکیش بود نقشه دا حران نه خارطه کردستان دا از فازم برا تشتكي بينهم مثلا نه حران انا كتي دستي عربه كذا هر برا حران ذات دستي كذا يعني لي بلي يعني اسرائيل وك جيران كردستان تحسبينه يعني اخا من وديرو كده جا اخا شام وحلب يا بطيبات شام وهرم اخا اسرائيل يعني دبيشه تديم دبيجن يا قراليه سليمان ميرتيا سليمان هبو ولا حصل تدنا يعني هو اخا سم شفاتي ما سم نشام سام اخا سامع ولا حصل او اخا اردي قيد كده حسبينه لورا يعني او پیش روزی دا نبی من دبیجن سینوری وان وی گلی کرد به او گلی کرد وی جانی به روزا اسرائیلی دن ایشکی او هرکس جل لورا گلی کرد هست که و چیزی هیا او فرمانا بابیلان لهمبری وان راکر و تدین نتوک توهف سرگین نو باکرن ایوی دمک دریج کردستان الجم کردان ما و کردارا براتی و دوستیار کوان مزن بود وكان إسرائيل شيبو خلقي جويل هر دري هات قتل كرن هاو جم كردان هات قتل كرن خلقي جوي هاو جم كردان هات قتل كرن دما إسرائيل شيبو نيزي 100,000 كس
جروحای جوفای خلقین جوی چو اسرائیلی حتانی وی دمیل الروحای کسی کی جوی نات قتل کرن کسی کی جوی لدهو که و نظام كل شيء كردستان نات قتل کرن داكو جوية لولا او حسبنا وكتابنا فيدروكي قالك جملو تشيتر زانا ولي قضي دار كذا وداويا داوي جي هلا عربا وجهلا ايدنا وجهلا عندنا جيب راستي الروجات ناوين قد داوي حلاله قالك البر قد داعيه قالك جوي حس داعيه نظر وانا كوبين دروكي جهنا يعني ابشري مولا مصطفى برزاني الهمبري صدام دمشان قالك على كاريا اسرائيل ها كردس قتل عامين انفال دا قالك على كاري يهاند قالك كرد يعني تشك وسلاح وقارن وبردا ويدا واسرائيل جرى الهمبري كردا شرنكريا بالتابي يعني الهمبري فككي شرنكري الهمبري تهزي شرنك الهمبري تهزي داخليا كوي سرتنينا لولا اسرائيل نتوا كرد حزد كد قازه دوستيا كك ديروكي يعني نه دوستيا كك ايرو سبي برجوندين روجانه نا برجبوي برجوندي بيجروجه كدريج بقلي كدرا ما باجو جبرك قال لي عاصيلي وي اخي قال لي كرده اسرائيل جب قال لي قال لي عاصيلي وي اخي ام قال لي دن حميم ميوانه ترك ميوانه عرب هاتيه مدرين ميوانه عرب نه خدي سوريا بيداويه ويا عرب بارتيش الاسلامي ربيع هر وصا عراق آخا ایرانی آخری قدیم آخا ایرانی اما تدبیر ایران هم قلا دولت ناکم قلا نتوکی که نتوکی مزن ایرانیان آریان که آخا ایرانیا یا هری مزنی قدیم بغداد يعني عراق في داوی که دست عربا و عرب دبچه حلاندنك شيء بويا عشري عربا هاتنا كتني ونظام شو والحاصل وقال لك عشيري جيت لنا راح ميش صور نشعر الشين نشعر كسكن ابونا عرب يعني او عربه والحاصل هروها مصر جي اما بدمج مصر برده يعني قال عراقي بسوريا بكان يعني لبناني بكان ناخا عربي الويدرين نيفانا هاتيه لاغر كرا هاتيه الترك هروسا كيما دوغلما قال لي كرت ما قال لي جويما ودولتك قديه عراقي بدنا قبولناك يعني تركيا بهزي بهوا او اسرائيل نكان جيران تبها يكي باسكي هيكي جيكا وتركيا يجي بقد بيجن دورامه يعني بشتي ايراني يجي شال سر طحراني بين موكل سر انقري وبراستي جي شي دولتي فرتر يعني راستي في شكي جوا اي بريزو جلانجي دستي قال ما صيدخه هاجر دبي يا تيرو بمره ام الهبكن يا جين اناطوليا نافين اناطوليا تلي وببا دبيتش دوجح جبوي ترك وببا دوجح اشترت شك بيجم فرمو اخوانيين بريز اوجلان ايكوجي امرالي هاتنا من دجبريا اسرائيلي نديت يعني تنيه تني حبونا اسرائيلي جخوره وكي قارتكي بكارتينه لهبر دولة تركيا بجي سياسته پر نورماله حتى دبي امكانه مهبه از لدروابم از پر راحت كارم اسرائيلي اقناع بكم دبي بروجيا جيانا بهبرا و اف داخوانيه وي تنه بسك و دجبريا اسرائيل ناكي چي دبي كارم اقناع بكم اجي بخاب الترامم تشتكي اللي بلياك من هي او كسن قاصد يعني الشي دي بيجن يعني كنت من قاصد ابي حتى هذا شو جنب بريز وجلان دبي جارجانا جبر جلان بريز وجلان نل درجه حرده هي تام وك ملينا حاكمه وطال وك ملي حاكم به هالشي جلان حميزانه يعني كان زو الماتماتيك خي واحد تبينه برها دبي جارجانا دبي يعني مثلا هنك دردور اف شكايات هي هنك قلتنا ده هنك انتي سيماتيك زمان هي اف شكايات هي اللي بلي اجي بقدوي باوريه دامن بريزو جلان جبرتيا ياوديا قالين جوي ناكه نا يعني جيان روني كيجان منطق مساعدة كي كل روجات ناوين 22 دولة عربة هبن 57 دولة مسلمان هبن اما یک دولتی که جهود تونه ببلا کیجا منطق که قبول که نابه یعنی جوجی
خودی حقن او قسم ملتك مغدوره لروجتا ناوین البت دوی دولت وانجی هبه پرگال وانجی هبه اما طبی حکمتین کتین و دچن دکارم ظالم بن ev ناوی معنی کو ملت ظالمه ev ناوی معنی کو جهو ظالمن همو جهوجی نه اسرائیلی نه اسرائیلی جدانه جهو جدانه و هر جهوجی نه اسرائیلیه همو اسرائیلی جی نه جهونه یعنی دوی مرو هنه که جهف جدا بکه و حکمت سیاسی جی ملت تمثیل ناکن حکمت نتانیاهو دکاره دجوار به ای پشتیویتی دکاره جدا تبگره یعنی وکی حمی دولتان يعني مرو حمية خراب نكه وباش نكه دوی معنی داد بیجه عین تو وصل بیجه اجی بخوای وقت تفکرم برزو جلان چوا ما في جياني افزاديش بويقل كرد قاسه همان دمي ويش بويقل جوجيش قاسه و از اخافتنين برزو جلان داز نا بش عشوه مجي هبن يعني قلتنا كك سرت وكسيونيزم نظام شه فرزيده بكارنينه تشتي وصا بكارنينه نا برزو جلان نه کسی که انتي تنتوي يعني از بیم قی دوی دری دا تابی کی گرینگه چاپه منیا ما هنکی و بریزو جان تشتی گیجی ریال پولیتیکا کلولی هیا یعنی ها تاوی مدا دا نافگلی کردا ایرود نامدا خلقی چپگر هنن خلقی اندبی چپ پرو پلستینیان یعنی ای فلسطین دو پاریزن آزن جبوی فلسطین دو تفگری دا بهنه هلوا ای وک من راستیا جوی هین قدیم قبول دکش یعنی برزو جلان ریال پولیتیکی دبینه از بمقی جار جار ناجیم البوري والريال بوليتيكي يجي هنا كده يعني دبي چه تحوجيه نفسري جو بقرا نبو ابني جو بقرا بورتا جو بقرا جار جانا حوجيه ام بيجي وك چاپمانيا كلجي ام بيجي هنا كي باش بقين داك هەبۆ کێکوی هەیە ڕۆنی هەبۆ کێکوی هەیە دەبێ مرۆڤ ببێژە ji ڕایەدارên dewleta Tirkiye re dibêje li Îmraliyê dimêje binêre ême li pêşiya me pir rêyên din hene yek ji wan rêyan İsraîl e eger hûn neçin serî proja me de havaya İsraîl wê derê hevalê me bi wan re di tekîliyê dane yani qara îlan çima dikare bibêje di destê me de füze mûşek hene dikare 800 kilometre biçe kî daye mesela veya Öcalan Buxar rayedarê dewletê re dibêje mümkün e ku İsraîl da be wan yani ji bo dibêjim hêz û quweta İsraîlê tekîliya İsraîlê ya bi Kurdan re bi kartîne li hember dewletê yani kêfa wî tê tekîliya Kurdan û İsraîlê bi kartîne yani jê razî ye jê kêfxweş e yani divê manê de dibêjim از بخوا اجی بی حوالی بوم حاکم یعنی هنک نوتین دبی چه دری تویتری دا هنک کسان بلا کرن دما من او نوت کن این فکر بمرنج چی بو یعنی برزو جلان ویجدی ده سر ماسی تو بخوازه مادم کی دمک دیروکی دریجه ما قدر هوالتیا قدری بهوکریه وکا گلی کل گلی بهوکریه لی alternatifi نتوا من alternatifi حوالی من هنن tamam فرمو وای ساغم از لوی دریم ورن ام وی چاره مسئله چاره سر بک انا از جی دوری در کبم حوالی من ریدل برهنن و ریجی بلویا اسرائیل لروجات نابین دو قازه اف زمینی هي بگهرینه امریکا پشته و هز نامنتویل پشته و چاره گازناجمن مکه بزانه اف جی جبک وقت بیچه گفکل ترکی جی گفکل بتزانه اجي مجي وصافن يعني من وقت براستي ببيشه لي بلي حوجيه كنت اللي دربع يعني بريزو جلان رولي كبا سر مليوي جروجا اولا بيكينا اللي دربع تشباس اكتيف يعني إلي شرب تشكي نابع يعني مجبورية اتفاق يكون نابنا توي تشيكن كيزين خرد تشيكن داكو تتيكا بتنجي كان با آلیکاریه بگیره آلیکاریا مالی مانوی بیشین یا آن چک آن نظام چه و چه حوجه کردی دی و سابقه یعنی ما حتی اینها کلانا دهنه کی دیپلماسی دمشان او کسی این کلانا جمرات تو پیش روزی که آوانا که حوجه دی هزین نام نتویرا اوکی لدستی تدا قرطا
argümana 5 milyon kes heye. 5 milyon kes li paşteye dema tu deriyê navnetî bidirken. û hêzeke wek İsrail ya rojata navîn vê baş dibine. Yani nama Netanyahu êdin ji bo roja xwe nafikire. Netanyahu gotineke mesela balkêş kir û roja ev êriş hat derî bi teyarên Amerîka hat ser ev İranê got işte dibê çi İsrail hîn dijî, İsrail hîn sax e. İsrail hîn dijî. Ji bo wan ew yek bizikek li ser ziman İsrailî çi xwaz bijî. Çi xwaz dem dirêj bijî ji ber vê İsrail çi cira bûyî xwedî hêz rojata navîn li dîrokî binêre. Yani dema Musa û alîn Sîna, çola Sîna û hatin li wê dirê li Qudusê wargehek ji xwe re ava kir, pir li ber xwe neda. Yani wek 100 salî 80 salî têk hat hilkişandin ji hêla kêve ji hêla Babîla ji hêla Babîla me. Pêra dîsa hatin vegeriyan çêkirin ji Rom xera kir, pêra êdin xera kir, pêra êdin xera kir. Velhasil çi cara cî didin xwe nêzî 100 salî an 80 salî 70 salî tê hilkişandin. Ev ji wan re bûye nexweşiyakeke psîkolojiyek yani gelo İsrailî kanibe bijî dewam bike berdewam bike. Lewra ew ji bo wan pêşe roja netewa İsrail demek dirêj ji wan re girîng e. Ê li vê derê gelê Kurd alternatîfe li holê heye. Ew jî kanibe ew ê jî ji bo netewa xwe li xelasiyakê, li riyakê, li sahiyakê de. Heta niha ne İranê ne İsrailê di derbarê peyama Donald Trump de tu daxuyanî nedane. Dibêjin ajansê navnetî wî. Heyran. Baş e Ronî bi vî awayê me jî milletê xwe agahdar kir. Hevan û ez were bêjim İran û İsrail li ser daxuyaniya Donald Trump îro li ser hesabê wê X'ê hesab ê wî ye nê wî em nizanin lê ev daxuyaniya wî ye li ser X'ê ket ajansên cîhanê çi tê de dibêje İsrail û İranê qebûl kirine ku nava xwe de agirbestekî pêk bînin ev piştî 3-4 saetê din wê bikeve meriyetê pêşî agirbest wê 12 saetan be paşê jî ew ê bikin daîmî navê vî şerê jî dibe şerê 12 rojan. Ev jî dî qedera İsrailê ye. İsrail bi kîjan dewletê re bikeve şerê wan bi sînor e. Şerê 6 rojan hebû bi Misrê re û paşê jî şerê 12 rojan bi İranê re. Ama ev tê mana teslîmbûna İranê navê mane em nizanin. Teslîmbûna İranê di nava xwe de çi dihewîne ew ê bikaribe demokratîk bibe, rejîm dikare wê xwenû bike ew jî mijarekê dine. Ronî gelek spas dikim gotinê xwe dawî bibêje em dawî lê bînin. Ez jî spasiyeta dikim yani ez jî wî dinarim yani wata li hevatinek hev jî bêguman tiştê ez dibînim ez kanim şove bikim İran wê rejîmê bide lê dewletê nade wê rejîmê bide dewletê nade û bi heman demê wê dev ji vîn çekê nuklerî berde û wê hinekî ev polîtîk sekna xwe yani li hêla Çînê û Rusya wê hinekî biguhere wê jî ew ê jî wek bibe hevalbendekî têke bibin sîwana dewletên roja veyî yani dewletê wekin hêzên Amerîka û İsrail û êdin ancak wî hava kanibe xwe biparêze û agirbestek çê bibe. Ya ez xwe bawer nakim yani va hêzana bi wî hawî İranê çi bike. Dema İran di vî pozisyona de bê telkirin hew agirbestek bi tamam hew palterxiste wan bixebes İsrail dem dirêj rojata navîn wê nikane bişî. Çünkü ew têk mana Ew hevalê me ku xwast were agahiyan bide dibêje problema min a înternetê heye min ceribandiye çênebiye. Tişna be. Ronî here bî mala te ava. Hevan xatir ji we dixwazim hevanno bi hêviya rojên xweş azad sibê em ê di nava rojê de weşanek taybet çê bikin. Ka wê çawa be. Ronî tu xweşkerema xwe re hazir ke ji bo rojekî din tabi ev weşan bawekî lezgîn em ketine em zanin temaşevanê ve tev razane vê saetê de. Dîsa jî yani nêzî du sûd kesalan me temaşe kir bawekî zindî ev serkeftinekî ye yani vê saet çi ye? Saetê du diyê şevê li Ewropayê yani sê li
Kurdistan'e. Herkes razı. Millet dîsa jî merak dike. Dem baş, silav rêz ji hemî hevalara. Dem baş olsun.